شکر ji Xwedê re rewşa bazaran di cejnê de pir baş dire. Bi taybetî bi ketina rejîma Esed ya ku zilim li ser gelê me dikir, rewşa me hîn baştir bû. Em bêhêvîne rewşa li Sûriyê aramtir û baştir bibe û her kesê ku ji welatê xwe derketiye vegere û em yek dest ji nûva bajar û welatê xwe ava bikin. ايد وحده نصير كلياتنا ونرجع نعمر البلد من اول وجديد. طبعا السنة غير شكل يعني فرق عن سنة الماضي. جشنا ئیسال ji sala par pir cudatir e. Bi biryara rakirina cezayên li ser Sûriyê hinekî nirxê dolar daket û rewşa li bazaran baştir bû. Nirxê kelopelan hinekî daket. Ev yek jî dilê gelê herêmekê xweş kir û êdiyê koberê ji ber buhayan nedikarî pêdeviyên cejnê bikire. Niha bi daketina dolar re ew jî dikarin pêdeviyên xwe bikirin. Di dema rejîma Beez de rewşa Sûriyê û gel ber bi xerabûnê ve diçû. Ji ber wî ceza li Sûriyê hatin ferskirin, gel pêrîşan bû û her kes bi cihekî veçû. Hêviyên me ew ku aramî û ewlehî di welatê me de dewam bike û em her kes bi hev re bê ferq û cudahî jiyan bikin. Em tiştekî ji vê bêtir naxwazin. خير وسلام وما بدنا أكتر من هيك وكل سنة وأنتم سالمين وتنعاد على الجميع بخير.